Silav ji hezjêkerên zanistê. Evro li zanista pola nehê li bendê 14 li pişka yekê li waneya duwê li babetê zanîna temenî bi harîkariya şîbûnê. Ew babetê berî vê me behsî çalakiya tîşikdanê kir. Rêka vê şîbûnê zana temenê mada diyar dikin ka vedigerê te ve bû çend sal e. Wekî ku gelek cara peykerê êskê madeyek yan paşmayê madeyek yan jî wekî ku ew kesên serkeftiye ser çiyayekî li Îtalya sala 1991 ku paşmayê mirovekê bestî vedîtî. Li zana mirina wî xemlan bû ku vedigerê teve ev mirove bû nêzîkê 5300 sala berî nû ke ew jî bi rêka karbonê tîşikder ev e zanî. Ka çawa zanî dê li vê babeteyê de şilo vekin. Me got bi rêka harîkariya şîbûna madeyekî. Ew made çi ne? Ew ê hawtayê tîşikder. Ew madeyê ku gerdîlê te cêgîr nîne. Êk li nimûna me got karbonê 14 ye. Gerdîlên karbon 14 yê di nav hemî madeyên zîndî de. Ew jî bi rêjeka sedî ya kêm ji wegerdîlan ku gerdîlê karbon 14 ne. Yani nav ew karbonê di nav leşê zîndewere de ji rêjeka kêm li wê karbon 14 ye. Rêja sedî ya evê karbon 14 di nav leşê zîndewerî ya diyarî kiriye. Bu nimûne mirovî eger bu nimûne 40 sedê bît yan jî 60 sedê. Yani ev rêja diyarî kiriye hindî ev zîndewereyê sax bît. Ber çi? Çünkü hindiyê sax bît ev zîndewere xwarinê wergirîtin. Rêka xwarinê ev karbon 14 tê te wergirtin. Lê çünkü ev karbon 14 yê tîşikder e tîşka dê te cûrê tuxmî dê te gorîn. El ev karbon 14 tê te gorîn bû nitrojînî. Hindiyê sax bît ev nisbe wekî xwe dimînî. Çünkü çend kêm ke tîşik derkevin madeke bê te gorîn dê xwarinê de ev nisbeya dest wî kevî te ve. Lê kengî ev rêja sediya vî madê dest li kêmbûnê detin. Demê ev zîndewere dimirîtin. Çünkü hingî wê gavê çi karbon 14 naçe leşê de wergirtin dê rawestî çi tenê dê li kêmiyê detin. Îca bi rêka xemlandina ka dê çend ev nisbeya kêm biye dê temenî pê diyar kin. Karbon 14 xwe di nav hewayê de hey bi rêka henasê rûwek werdigirît rêka roşna pêkhatinê nav leşê xwe de dikete şekir ango xwarin bîte xwarin bûn zîndewerekî de ev zîndewere dê wergirît çi di nav leşê zîndewerî de. Di vî babetê de tiştekî heye dibêjin nîvtemen. Nîvtemen çi ye? Demê madeyek zîndewerek berî bimirîtin rêja ew madê tîşikder nav leşê de diyarî kiriye. Bu nimûne 40 sedê ya heye nimûneyeka serekî ye. Piştî ku ev e biye nîv ev madde ye. Yani nîve lê çû nîve tenê lê dimînî te ve. Bu nimûne eger karbon 14 bîtin heta karbon 14 nisba wê dibîte nîv nav leşê zîndewerê mirî de 5730 sal pê diçin. Ev em jimareye bes bû karbon 14 ye. Bu tuxmekî dî ya cuda ev jimare. Bêjine vê jimarê nîv temen. Yani piştî nîv temenî. Yani 5730 sal çûn ya biye nîv. Eger ev nîva mayî careka dî bibîte ev nîv. Yani dê çarêkek lê mînî te wekî vêrê. Hingî piştî du nîv temen çûn. Yani du cara ev raqame çû. Du cara 5730 sal çû. Eger careka dî ev mayî careka dî bibîte ev nîv. Yani bibîte êk ser heşt. Hingî piştî sê nîv temen çûn. Êk, du, sê, yani sê cara biye nîv. Sê çi çûn? Sê ev 5730 sale çûn. Bêjine vê jimarê nîv temen. Îca ya her tuxmekî ya cuda ev nîv temen e. Vê rêkê zana dixemlînin, yani bi nêzîkî diyar dikin ku ev madeye bû kengî vedigerê te ve. Ew jî çawa? Ka karbon 14 nav leşê zîndewerê mirî de çend lê kêm bî. Eger çi lê kêm nebibî, yani tazeyê mirî. Çünkü çi lê kêm nebiye. Eger nîve lê çûbû, nîve lê may, hingî eger karbon 14 bî, dibêjin ev 5730 salê bi ser ve çû. Eger çarêkek tenê ma bî te ve, yani êk ser çar ma bî te ve, êre êk ser du e. Eger êk ser çar ma bî te ve, yani du nîv temenê çû, dê caranî duê kevêr jimarê 5730. Eger sê nîv temen çû bin, yani sê cara 5730 salê çûy, dê ket 17190 sal. Nimûne li ser nîv temena, ew ê di vê xiştê de tên her êkî nîv temenê wê ye. Ev e uranyum tuxmekê tîşik der e. 4.5 milyar sal pê divên heta uranyum nisbayê bîte nîv. Lê oksijîn 21 tenê çend çirkek hê 3.4 çirke pê divên heta jimarê bibîte nîv. Hidrojîn sê 12.3 sal pê divên heta bîte nîv. Polonyum 210 138 roj pê divên heta bîte nîv. Nitrojîn sêzdeh deh xulek divên. Kalsiyum sî û şeşê 0.1 çirke pê divêt. Ev her yek li vana bû tişekî tê te bikarînan. Lêre uranyum 148 bû ew madê ku gelek kevin bû nimûne eger berekê neyzekî me divê bizanin emrê temenê wê çend e, ev e tê te bikarînan. Yan jî pê û pêkhatê erdiyan pêkhatê heyvê. Lê bû diyarkirina temenek yani mirovekî çünkü jiyana mirov xwe gelek tişekî gelek kevin niye li ser erdî çav pêkhatê dî kevrê dî wekî dirustbûna erdî. Lêre pêwîstnak pêdivînak em uranyumê bi kar bînin. Tê karbon 14 bi kar bînin çünkü nîv temenê karbon 14 5730 sal e. Lê bû madeyekî kevintir il mirovî an zîndewerekî kevintir mirovî me dînosorê heyî gelek kevintir il mirovî yanî bi milyoneha sala berî nûke yê nav çûyî. Hingî em pêtivî tuxmekî dike yê tîşik derîn ku nîvtemenê potasyum 40 bikar bîn çunkî nîvtemenê wê 1.3 milyar sal e yanî milyoneha sala pêk ve hesêb bikin. Bikarinanên çalakiya tîşikdanê. Ji bilî ku me got çalakiya tîşikdanê bû zanîna temenê zîndewerek an madeyekî tê te bikarinan. Her wesa hindek barê dike de wekî dûkêldozer. Evî amêrey tîşka alfayê tê te bikarinan wekî dabizan cihekî eger agirek hebû dîkêlek hebû vedibînîtin vê dîkêlê. Yan jî di barê pizîşkî de anku nûjdariyê de wekî lêgerok tê te bikarinan. Lêgerok tuxmên tîşikder in dişên li dîvçûna rêrewan bi rêya kiryarek yan karlêkekê bikin. Yanî bo destnîşankirina nexweşiyekê, rêrewekê leşê zîndewerekî de. Çalakiya tîşikdanê û çavdana bi saxlemî yanî di barê saxlemiyê de çawa tê te bikarinan. Wekî me gotî wekî lêgerok. Nûjdar lêgerok ka bikar dînin da bişin arîşên saxlemiyê diyar bikin. Du, hindek cara bo çareseriya hindek nexweşiyên şêrpencî ku seretanî wekî çareserî tê te bikarinan. Sê, paqijkirina madeyê xwarinê bi kelûpelên saxlemiyê bikarinan tîşikê. Taybetî li barê saxlemiyê de ew kelûpelên taqîgehî an yê emeliyata de eger pakij bikin têxine bin tîşika firna de da ku diristî bête teqîmkirin an ku pakijkirin ev madeyê emeliyatê. Çalakiya tîşikdanê di barê pîşesaziyê de yanî di sînaetê de çi tê de tê te bikarinan. Hatoyên tîşikder bi harîkariyê dikin bo vedîna kêmatiyan di dezgehan de ku madeyekî dezgehekî çi kêmasî tê de heye bi rêka çalakiya tîşikdanê dizanin. Her wesa ew galîska an ku keştiyên esmanî ew ê tenê ve derveyê erdî an ku nav bûşayê de madeyên tîşikder dikene di nav de wekî jêderê wizî yanî şîna sotemeniyê di neftê û gazê û panzînê madeyên tîşikder dikene şîna sotemeniyê. Kurtiya babetî nîvtemen ew demê pêtivî ye heta ku nîv hejmara nakên tîşikder şîbûna tîşikdanê bi ser de bêtin. Yanî nîv lê bimînî te ve. Têkraya şîbûnê bo her tuxmekî ew tê te diyarkirin wekî nîvtemen ya cêgîr e û ev têkra nayê te gorîn tesîratê wekî pila germiyê yan pestanê kar lê nayê te kirin. Madeyên tîşikder li vedîtina kem û kuriyan mada û pakijkirina mada û berûbûma û diyarkirinê nexweşiya û wekî serçavê wizê tê te bikarinan.